Hevalên ji ev dema xweş be. Di vê vîdeoyê de bi awayekî Kurd ez ê di derbarê têgeha aksiyolojiyê de an jî em bibêjin nirxsaniyê de hinek zanînên Kurd raberî we hêjayan bikim. Nirxsanî di wateya zanista nirxan de ye û ji peyvên Yewnanî yên nirx û zanistê pêk tê ku di wateya zanistiya nirxan de ye. Nirxsanî bi navê etîk û estetîkê dibe du beş. Etîk li nirxên ehlaqiyên mirovan vedikole û estetîk jî li wateya têgeha spehîtiyê vedikole. Gelek dijwar e ku meriv bikaribe etîk û estetîkê ji hev cuda bike û lewma jî aksiyolojî li nirxên ku bandora wan li ser tevgerên mirovan heye lekolînan dike.